Xala navê te çi bû? Maşta navê min Yusuf Zî Akbaş. Te kurmancî te yên çi? Yusuf Zî Nopelê Elê. Yusuf Zî Nopelê Elê, Elê Hecî, Hecî Hesenê. Em ê Hesinî, xelkîn yanê. Eşîrê me xelkî, qebîlê me qebîla Hesinê. No têne Hasanoğullarından Hacıoğlu Kör Ali. Bavkê min jî Loke Kor Ali yani Elî Zeqê. Te û bavkê min kî? Bavkê min Nofel e. Nofel e. Bavkê Nofel kî? Ele. Bavkê Ele kî? Bavkê Ele jî Hecî. Bavkê Hecî Hesan e. Wê paş de nizanî? Em ê pêşa nizanî. Nofel çend kokê xew? Nofel heft keçik, sê loke xew. Ê mezin ji wan ji mezin? Ê mezin keçik bûn Sultanê ew. Sultanê şunda Reşê ew, Reşê şunda Dönê ew, Dönê şunda Zêwê ew, Zêwê şunda Rehm bû, Rehmê şunda Eşa, Eşanê şunda Kîbar. Wana keçik in. Lawik jî Yusuf cî ew, ez bûm. Zimê şunda Bayram bû. Ê me çûk Hesen e. Tu kaç doğumluyî? Ez 49 doğumlu me. 1949. Pey te xwend nexwend? Me xwend, me ilkokul tava kir. Tu ku? Me ilkokul Qirtmara xwend. Çend sal? Qirtmara em çar sal çûne Qirtmara. Min sê mal toliyê xwend. Ji ilkokul şinda? Me ji nexwend bavkê me yetîm manî me nexwend. Me nikane bixwînin. Pey pezê we hew tune û ege geçme we çû? 23 pezkî me ye û ji hespê ye hûn qoşê yani qoşo re. Îmangê hûn lî zamanî. Yan terle mê pir bi terle me pênc şeş deqe la dîme yê. Ekê mê dirmê ya çeçlixê mê rindî. Me me re ratigirtin çeçlixê dikir. Rê din yeniştekî me ye û wî li me mêz dikir ku yani dema keçik de û hêvî me dikir bi ser rehmet bixin. Hişçî xorziyê Hesenê xorziyê mê. Hişçî pey oxçî Dokê xê Hesenê ji ji me ye. Navê dokê wî jî Rehm bû. Navê bavkê Omer bû. Te vêskê bavê xwe em bînî bavkê xwe em cotin. Wana xwe jî tu zanî? Dokê Yavzê dokê de. Her Yavzê dokê de. Dokê de ser bin. Dokê min Fata Hesen vî re digotin. Keçika Hesenî Hecî. Hecî Momî Hesen. Dokê xwe jî Eşa Momê bû. Momî Siret digotin ji Hesorê. Dokê Eşê jî Fodîmo Bêzê bû. Yê ji Qirpinarê bû. Qirpinarê jî soy ismê wan a Aqayan e. Malê pî mil bêze. Malê milî bêze ji ma malê bêze got hema Aqayan. Heta azê xê Hesarê jî mala Mamî Silevî re digotin. Ê wan a Yilmez e. Mehmedê Mame. Heta yê bê Qawalcî Mehmet. Wî bulûr lê dixistin. Vê digotin Qawalcî Mehmet. Xalo te îlkokul teva kir paş de çi kir te cot cotkarî kir? Me çi dikir? He cotkarî. Cotkarî dikir yan me tim çiftçî radigirtin çimkî bûcê me nedigeştî tim çiftçî me hewin. Malê we siftê. Mala me siftê la aynê şûnê xê me çûn negerî. Ber poş camî. Borê camî. Gotin lûr çar mal in. Tamam. Wê jî bî. Çar mal. Malê Elî Zexê. Malê Dedê, malê Hecî, Malê Îbrahîmê Xelexanî yek jî Hesanê Hecî Yûşê bû. Malê Hesê Yûşê. Kole min. Yani Hesanê Hecî Yûşê digotin. Kole min. He erê. Vana bû. Vana mala siftê ne. Va mala siftê yani diba xwe jê şifa çevre diba xwe top bin pir bin. Xwe re paşê tu kî ye zewcî? Zewcî bas. Zewacê min 64 e. 1960. 1963. Tamam. Onuncu ayı yani. Onuncu ayı zewcî. Mehê devam ha. Sala min 15 bûn. Ez tenê bûm ya. Xanimê te çend sal bû? Xanimê Xanimê min, norê min xanimê du sal in. Ew ê du sal ez min dixan. Xanimê min jî keçika Memkî Millî Ûsê vêre tê. Ew ê cêrkî ne. Memik bavkî xwe ji Hesarê û çûne Zivrê. Dokê xwe jî Nûrik bû, Nûrka Bultxî Şixî Kaşê. Ji xelka Qerejdagê. Malê Kaşê tu zanî ne? Ha. Malê Kaşê Bultxî Şixî Kaşê digotin. Keçika Buldux bû. Gotin ew jî du mal bû. Yek Buldux bû, yek Mehmed bû. Mehmedê Şîrkoşê, Bultxê Şîrkoşê. Ji Buldur keçek tene ma Nûr. Ji Mehmed jî Sultan ma, Sult, Hes ma, yek Zêw ma. Vane jî yê Mehmedê Şîrkoşê ne. Tamam. 63 tu zewcî. Erê. Pey tu eskerî te kir û nekirû? Eskerî min kir, na hîn dengê nekirû. Nekirû. Eskere li 68 ê çûm. 69 e heta. 68 o. Erê, 68 e çûm Pekî eskerî. ber 68 o kurkê te hew new? Hew, kaç, kaç ke me hew. O kurkê te çend in? Ê sitê. Kurik pir bûn kî yaşamış nav dinya değişmiş ki. Keçka min ê mezin ê lokê min ê em sonî yê. Ê mezinê çend sol î? Ê mezin ê 64 doğum. 1964. 64. Ziyo jî. 78 e. 78. 78. Vay di kurka me tune, di kurka me tenê bû. Ha ji eskere hatim. El muhtar kirma muhtar. Kaçı? Muhtar 73 ez bû muhtar bim. Sala min ji tengê 24 bû. 1973. Er 24 salî bû. Mengê qeyib kir. Tekrar 200 dirhem 200 dana. Benê rey nekşan dana min. Peki 73 û çend mola bûn? Ê bira yenge pênca mal hêw yani. Pênca mola bûn. Pênca mal hêw. Te çend rey aynûn? Yenge rey tuna Tuna. kuşatê me vê rey vayne. Vê ray done. Vê rey dane te. Tabii. Kez dûn xenal mond. No no yani. Köy el biri dana min. Hatta 89 ay muhtar bû. Heştê heta heştê niha tu muhtar bû. Heta 89 muhtar bû. 89 jî ay xeyz cirat edo. Te çi dikir ziyaretê? Başkan vekili o. Katip mu? Yine oradan işte orada var. Kujon e kuderkî? Kulaki. Kulakî. İcraat odası ya. Harê. Ay işte orada. Yine oradan işte orada yani. Kaçê de dest pê kirû? Le şu 88 yani. 80 80. Heştê heştê heta İyi devam dikey. heta devam dikîn. İyi devam dikey. Yani ben yaşam yani hayat ama ben şu. Ha bana gel kaç zarjondu. Bayram ez zaten. Temecire araba sandı bayram da. Xalo em bîn ke tu xwe dik muhtar wî. Ben olay ke têne birî te. İyi ben ne ben ne tişki olay peki. Yani em bîn hen bûn te çi dikir yeke meselek nova nova ji me de bê va va olayê bû. Tiştî heye tune Tu birî olay te. tehlikeli ne o? Ama zaman tuni mani yani ben ne yaptın ya? Ben düşüneyim mahkeme. Hatta malaka ben şu pinşas meriye kayçu. Ben şu tarat katı bin yevun doğdum baş katı tarat katı yani yardımcı kıymaklim bu. Az şu var nami Mehmet İmamoğlu. Kuçu bu durum kafangi. Tamam bu gira hatta gelmiş kır bu tamam mahkeme ve tamam bu bu. Hatta çipo jotu niye bu başı mahkemeye döndü. Ne bana mahkeme bu mahkeme hitap kır. Ondan sonra melek koni hat şey tıkın bana mıktiye tıkır. Hatta bu hakikat de başı kabul tıkır yani. Hatta li zamanı mezuna tıkı. Tıkı mıktiye bu şey kabul bıkın. Muhtara gündeki şöyle geçerli. O deve gund hewin. O da gün tınavun, du odetini heyu. O da malı dedeyu, cama lür toptu. Ekseyi lür bu. Ama bugün nibana jî o da keme husut, o da me husuyu hasbal getini. Bu o da vakı da nibana aytan yani nibana bir malı bildik bu. Bildik dede de gotin. Yani gö o da heyun ekseri fakir fukara gir Hatta zabistani lür toptuğun cenk tıkandı, cenk. Çi ceng? Cenk yani Hazret Ali ben liyakisi, Said-i Betil ben liyakisi, bank meru kuştane. Hatta yeki Ermeni bostancı malı seydavu. Navekhe Mehmet bi Mehmet. Bu seydara tu gitti hop adeta şarj ekip. Tu gitti hari Mehmet'i benim şarj ekip. Diye tenge do zerbo topu. Hazret uçak hiç boş. Hari Mehmet'i beni giyip. Yani bu orayı ben tutuyorum yani. Ha lur çıtıkın akışın darbosu. Tu işte yüzünü dönmesi bakın ki bakın. Mesela sat habibmiş. Tabii her seferki kaltamiyeti. Tatugu azab bakın. Tanahur tabii para ödemiştik. İşte cenk tıkandı. Mesela tugutin. Başka Peki dengbêj te ne ba ne zaten? Deng beş tuğatın. Deng beşe me ekseri korusu viu. Heh. İyi örfelu. Çorüsü ez kor Ali. Kor Ali ne? Ali buldan buldan matugu. Ev tuğat. Bir mala xaj bini bura. Alvedere ma. Ha. Evet. Korusu tuğat. Lu koli mali Nasi kine mala Hasan Haşit orada goza kedama. Çaviqiye ki kür bu. Otiye tuxan çi yani kılam da gotin. Hem ben pe cizot kat haret şu. Ahmed Türk tuğat. Evci tam beju. Kılam da gotin. Peki xalo em bên li gund. Ristê gund hew tune hûn. İşte günde yok. Çi hûn ya? İşte gün huske zevki çetkir yani. Koyu kevu, koyu temali mille. Yani usta haçki mescid çetkir. Bana ustalığı tıkır. Peki molek em bên li gund mimari mola kew. Ev molek şura çekirî. İli zamanı Mali Ahmed İsmail düzenli. Mali Ahmed Hakkı düzenli. Bora çekirû. Evet çekir. Şimdi Mali Hasan'ı bulduk çekir. Kaçê? Malê sizden bîn. Hani pır dürüncan, hani pır nizan, çeker var nizan. Hezar nasıl pincî, pincî du. Belki imel vermiş. Ha, çel Evet. Yani Koni Hasan çekir, Hasan'ı bulduk Mehmet'i. Koni bir yönü çekirin. Ana 52, 51, 52 çekirin. pincî yek pincî du. Penye dedi. O şemali hame çekir, necü hevu. Bir çekirin, merme yani yönü. Geçme düzmüş ki yani konu bana çekir. Xalo sergem şuma ten sergem. Sergen ki ora mağale go, mağale pez bu. Zamanı Hıdırloze. Zamanê naneke dikir, rehmet duası dikirin boy boranê. E bo temenî çayî germ ke lê dere duayê xwe bikinî. Avê wê. Avê xê germ bû. Çima germ e? Ji bin denê re derdiket. Qeşin soğuk. Heta paş paş ra jî digotin sirtkê hemamê. Digotin sirtkê hemamê li wir hemamê hêvî. Tabî kesî nizanê. Kê te got pekî? Kê te got? Sana gund mezina digot. Digot menê sirtkê hemamê digot li re hemamê ber wê. Heta hîn şûna xe jî hêwine. Pa sirtik de. Hîn wira şûna xe tabî hemamê kes nizanê. Yalnız avê xê mê germ bû li zaman. Heta navî gundî me zor e demê tên germik ya. Heta avê mê zivistanê germ be barî jî te dikira ko hîna kuzê hêwin ya. Avê kuze sar dikirin. Heta ye mê bazî mal te revîn diçû li wir diketin avê jî. Mesela ki tu van duzonî heye mesela ber em bînî kişte e bînî kî meselê memelan yew jî dervîş Ebdû vana tu meselê. Ya dervîşê Ebdî ay bixeyr ne ku Müslüman bû yanî Êzidî bû. Te baş KFC? Va dengbêja tu got canim. Dengbêja tu got. Dervîşê Ebdî dilê xwe ketiye Edûlê. Dervîş axê milo bû. Eşîra mila digotin. Evî xelkî bûn mila. Milayê xelkî bûn. Edûlê vê nê jî goçaka vana birin. Dinge digotin talan. Talan jî ereba tu digotin erebê tu ne yani. Talanê birina bi talanê kê xelas ke kê xelas ke. Gotî xelas kir xelas ke gotî lakî Evdiyê xelas kir. Mevî xe dewrişe gotî dê tu ne dewrişê Evdî ya. Gotî aya xelas ke çin xelas ke gotî em ê banê kinî. Em ê qaweke bikelnî. Qawe ke heyîno ew pêş herê. Ê va merî milo yana exê cesûr kesî qawe heyînane heta bavkî dewrîş Ebdî gotî yar bi milo guvan wîş me gotî heta kuştin bidin gotî. Dewrîş î vî mîna di dilê xê di Edûlê de ya. Î hatî Edûlê qawê bela kirî qawê birî ji wî re ji birî gotî hey mene berxeda wî jî gotî ez ez sewê xwedirî te heyîne. Nîtekim qawê heynê. Qawê heynê boyê çûyê herbê. Tabî qina pixara çend merîxey birin lî zemanî. Ê têne wine eqlin têne qulê mişko. Yani ngî şûna mişko wî. Ê ozî holê ereba gotî wan ja gotî hespî vî gûne evk hespî xey nêre gotî tu mihînkê bera pen gotî ber ve heke herin. Ber ve awrî mişka herin. Hespê pêla ko mişkone pêla qula mişkone ger bi emê heqê vî pêdin. Lê nîtekim ya jî kirine yane çimkî Derwîşe Ebdî pir cesûr bî. Tu kes notî pêşî. Birine tu ra derbas kirin tu geçitî ra ez tu lor heywanî gêr bî lingê ez pîş keştî. Lê hez şike hez mêndî qeçerekî. Lê li wê dere tu kujin işte. Derwîşe Ebdî li dere tu kujin va kilam her kê hewakî lê dixe yane. Peki te bizanî wê ew ê? Na nizanim kilam helo. Ew kê va ji me kor kirî? Te ji kê 20? Kor Yusuf digo. Yusuf. Ehmedê Tur digo. Qaçê? Çendo? Korî 40 qaçe tat erdê me lêlî sekîce tat lêlî yedê. 1950. 1955, 56, 57 li vir 5-6 sala ma. Heta li bir baxçe me bila kom. Mala xê te bir çok xê kür bû. He? Doktor ma. Korî malê ve de xwedî küçük yo xwedî mestê. Ev tê goze tima. Dora tima. Hala em hat poşike tiştek diven tu ji xorta re tiştekî tu bî heye. Ya xorta re me irqî xe bîr nake, me neslê xe bîr nake. Me edeplü. Edep çê zanî? Edep terbiye demek yani, terbiye demek. Me zimanî xe bîr nake, me insanayê xe bîr nake, me ji mezina xe re saygılın, dak bava xe re tabî me çunki mezinê xe bizanin yani, me xak newin. Me nengî çar qirş kete berê min ez bû, me wê nekin yani. Lê berê ba yaxê xe me jev nedike, me diko eyb ke pir mezin e. Hema no yaxe yê jev tê dingo yê jev dikine. Tu ji gundî xe hez dikî? Elhamdülillah gundî gundî ji min hez dike ji gund hez dikim. Hîn halin jî wenge yani. Saygı mel her kes kiri ye ewanê ji min re Allah razı olsun. Mezun olsun çük olsun yani. Xuda ji te razı ji bo vê. Xwedê ji ya jî razı Allah razı olsun. Tiştek poşik tu bî hê gotinek te. E gotina ser cigera silava me hene. Ha belki heta me bir me jî ev kide şerek yani. Tamam. Sağ ol Allah razı olsun yani.